Polîsên Îspanî şebekeyeke qaçaxciyan girtin ku hezar koçberên Sûrî û Cezayîrî di nava wan de Kurdên Rojavayê Kurdistanê jî hene bi qaçaxî ji Cezayîrê derbasî Îspanya û welatên din yên Ewropa kiribûn. Qaçaxciyan ji xwe re hesab bikin ji bo her kesekî 21,700 dolar standine. Di nava wan de 750 koçberên Sûrî û Rojavayê Kurdistanê hene, 250 jî koçberên Cezayîrî ne. Binêrin. Polîsên ceza Îspanî çi dibêjin? Dibêjin qaçaxciyan di vê vî karî de bêhtirî 21 milyon dolar qezenc kirine. Polîsên Îspanî li ser platforma X ragihand ku qaçaxciyan ew koçber bi belemên biçûk ji Cezayirê birine Îspanya. Di operasyona girtina qaçaxciyan de polîsên Ewropî jî Europol beşdar bûne. Li Madrîdê tenê 21 qaçaxcî di vê operasyona polîsan de hatine girtin û dibînin ev pasaportên ku qaçaxciyan bi qaçaxciyan re hatine girtin di nava wan pasaportan de yên Sûrî jî hene. Heta niha 80 milyon dolar pereyê genimê cotkaran hatiye dayîn. Berpirsekî Rêveberiya Xweser dibêje 11,000 pisûleyên genimê cotkaran hatine xerckirin. Ew jî derdora 80 milyon dolar e. Pereyên 258,000 donim genim e. Yan jî ton. 258,000 ton genim derdora 80 milyon dolar dike. Îsal rêveberiyê 766,000 tonên genim ji cotkaran kirîbû. Sala 2023 sala derbasbûyî jî milyonek û 150,000 ton genim hatibû kirîn. Li Rojavayê Kurdistanê îdareya sûtemeniyê dest bi belavkirina gaza malan kir û nirxê wê jî ne zêde buha ye. Niha nirxê her botlek cerek gaza malan şeş dolaran e. Dolarek jî tê ser ew jî kiriya veguhastinê ye dibe heft dolar. Gaza malan wê li hemû navendên belavkirinê û komînan li Rojavayê Kurdistanê ji bo welatiyan were dayîn. Li Rojavayê Kurdistan û navçeyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê, Îdareya Sotemeniyê ya Rêveberiya Xweser di proseya dabeşkirin û belavkirina gaza malan bi nirxekî guncav dest pê kiriye. Di 31 ê Temûzê de li ser daxwaza welatiyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê, Nirxekî nû bo gaza malan hat destnîşankirin. Ev jî piştî wêstgeha gaza Swêdiyê hat nûjenkirin. Niha nirxê her botleke gaza malan bûye bi şeş dolaran û dolarê heftan jî dibe kirêya veguhestinê. Gaza malan wê li hemû navendên belavkirinê û komînan ên navçeyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê li welatiyan bên dabeşkirin. Di heman demê de Îdareya Sotemeniyê ya Rêveberiya Xweser di proseya belavkirina mazotê ya Demsala zivistanê de li malan û sektorên çandinî û veguhestinê de jî berdewam e. Heta niha 80% ji madeya mazotê li malan hatiye dabeşkirin, çi li nav bajar û çi li gundewar be. Madeya mazotê li gor kerteke taybet li malan û welatiyan tê dabeşkirin. Derbarê ofîsa çandiniyê de wê di rojên bê de mazot li cotkaran bê dabeşkirin. Hevdem li ser asta ofîsa veguhestinê jî wê mekanîzmeke taybet a dabeşkirina mazotê li ser otobêsên diçin bajarên navxweyê Sûriyê bê wergirtin. Ev jî li ser daxwaza welatiyan bo daxistina kirêya rêwiyan dibe. Li gor mekanîzmaya dabeşkirina mazotê ji aliyê Rêveberiya Xweser ve her malek bo demsala zivistanê 300 litre mazot werdigire, her litrek bi heft sentan û bo sektora çandiniyê her litrek bi şeş sentan û bo mînobosên nav bajaran bi 15 sentan û bo otobosên rêwiyan di navbera bajaran de bi 30 sentan hatiye nirxandin. Lolo Xan, Rûdaw.